Behiya Murad rêvebira mala jinê ya Qamişloyê. Ev ji xwe întîhar yanî ê ku însanê ku heyata xwe jiyana xwe bi destê xwe tune dike. Ev jiyana xwe bi destê xwe tune dike ekîd sebebin hene ku vê jiyana xwe yanî jiyana însana gelekî bihayî ser ku bi ne yanî wek bê bi hesanî yek jiyana xwe ev ji dest dixe, xwe dikuje, xwe întîhar dike. Ji ber wilo jî sebebin hene. Ev sebebê hanê ji xwe bêtirî xwe wextê ku şer şer di welata de hebe ev hejmar zêde dibe. Wek ana em dibînin ana li vê derê di Sûrî de jî gelek hejmarê întîharê zêde bûne ji ber ku sebebin hene. Sebebik yanî em bêjin ji aliyê aborî de mal feqîr bi daymen tu dinere Dê û bav qala yanî tinebûnê dike, qala bihabûnê dike, qala yanî ev qîz bi rastî dixwaze xwendina xwe berdewam bike, dixwaze wek hevalê xwe jî em ê bê yanî cahil in, qasir in, çekna li xwe bikin, çav li hevalê xwe dikevin, xwendin in, dewre ne, tişt in. Ê ev got ehl cewar dibêjin dibê tine yî û daymen tine yî. Bi rastî wek vê heyata we ana dibê ka lekan em ji çi re ne? Em çima hatin vê dinyayê? Hinek hene ji bo va sebeba xwe tune dikin yanî xwe întîhar dikin. Esbabin hene jî dexta nefsî ku ser însan çêdibe ji xwe ser dê û bav ew tesîra wê jî li zaroka dibe, li keçika dibe, jinê dibe. Jina ku dexta nefsî ser hebe û yanî wek vê zilamê yê jî feqîr be û nikaribe em ê bê yanî illa xîlafatin cadî dikevin nav wa de. Wextê ku xîlafatê tê dikevin nav wa de ku berdan çêdibe bi rastî jin ku yanî zarokê xwe zarokê wê na nekevin jê re hedanet ne jê re bi ev jî gelek tehde wek ew jina ku li Hilêliyê ji xwe ji ber ku zarokê ji ber wê girtin wê na xwe întîhar kir yanî dibi sebebek jî ê întîharê ji ber ku zilam zarokan a dijinê elmuhim ew bi xwe hedanet jinê re li gor qanûna jinê hedanet jinê re yî bes çi heye Malbata jinê carê zarokê xwedî nakin. Wexta zarokê xwedî nakin ew jî aliyê aborî yanî ne gelekî û zilam jî yanî wed'ê wî nawê bê ez nikarim nefeqê bide ê zarok dimînin cem zilam. Ji ber wilo jî heyata xwe tune dike. Wekî di esbabin hene jî ku daymen nerîna civakê li jinê Nû jin ne tiştik e, jin nikare tişkî bike. Bi rastî ev jin jî nerînek piçûk ew jî li nefsa xwe dinere. Wexta derdor wê, malbata wê na, zilamê wê na, ehlê wê na ku qedrkî nedênê û qîmetkî nedênê û nehêli ku here wek bê ji xwe re karkî bike, xwendina xwe bike wilo yanî ê derdor wê nezrakê jî lê dinerin ku wek bêqîmet e. Kat bûyî belel ser serê me û ya jî nexweşî hebe ya jî wilo yanî ev dibi sebebik ku ev jin carna heyata xwe tune dike. Yanî daymen em dinarin însanê ku xwe întîhar dike eradin ser çêdibe berî ku xwe întîhar bike bi demekê tu dinare daymen qala yanî ino ev heyat ji çi re yê, heyata min nexweş e, ez te dît li gor ê me yanî ev keçikek vê dawiyê xwe întîhar kir. Û yanî nifsa va erada hat ser tebiqandin ku ev eradê ku alemî mero lê dinarin munazematê ê duwelî ê alemî hemû dinarin ku nifsa va erada bi hevalê xwe re diştexilî digo yanî ku mero xwe bikujî yanî yanî mero ji çi re yê yanî heyata me nexweş e. Daymen digo heyata min nexweş e digo ê min ez xwe întîhar bikim ke bi ra yanî nifsa salê yanî mero cadî ev xwe dikuje her sal di Yanî wek bê di wê dinyayê carna digot digo ê heta yanî wek bê hevalê xwe hemû we diandin. Got digo me ev me ez dixwazim yanî hûn me efû bikin, ez dixwazim hûn me helal bikin, ez dixwazim yanî bi xatirê we ez gelekî hij we dikim. Ev yanî ev ştexaliyê hanê wexta tê kerirandin di malbatê de divê malbat bi rastî gelekî gelekî şiyar bi ji va tişta re. Yanî ji keçikek got tenê daymen rûnê û bifikiri û ka bi çi difikirê yanî divê ehl muraqib bin ser va tişta. Ehl daymen tunebûn û wed'ê wed'ê ê iqtîsadî û daymen ji qîzê xwe re bê wela tuneyî tuneyî yanî û rabin wana û wa biçûk bikin. Bi rastî em wek mala jin em belişînin jî ji xwe bi va perwerda. Do ji xwe perwerdak hebû ser întîharê û ser kuştinê û ser qanûnê jin û ser heq û hiqûqê jinê yanî me da. Ev perwerdê me ji xwe berdewam dikin di riya em ragihandinê de daymen em dibêjin yanî em bi rastî carna gelek cara ji ragihandinê re dibêjin em vê divê mewadî'ê wilo ser întîharê û kuştinê divê zêde bibe divê ji aliyê tew'iyê yanî bê belakirin divê em riya xwe bi medresa xin Em yanî bi rastî me neşatat ji keçkar çêkirî yanî wextê ku wextê me ana heyî em neşatata ji keçkar çêdikin ser întîharê ser îstîxlal elektronî ser ev ku xort in wa îstîxlal bikin ka teserufata wa çilo bi ser yanî gelek tiştê ku yanî ji keçkar û zewaca qasir dimnê wê de çima yanî çima xatirê zewaca qasir tehda ku li qîzê dike. Em hemiş hemî hêlê de em em berdewam in. Ême wek mala jin em ê çend keçika em li xwe dicivînin, em di komîna de, em di wek dibê saziyê me de, di kongra star de wilo em nîqaşê dikin ser va va mewadîa.